Bi navê Kongra Star ya bajarê Qamişlo em komploya navnetewî ya ku li ser Rêber Apo pêk hat şermezar dikin. Ji xwe ev komplo ne li ser şexsê Rêber Apo tenê hat kirin, lê li ser mirovahiyê tevahî pêk hatiye. Ji ber fikr û felsefeya Rêbertî ne tenê ji bo mafê Kurdan e, lê ji bo mafê mirovahî tevahiyê ye û taybet ji bo mafê jinên cîhanê tev da ye. Tev da dizanin heger fikr û felsefeya Rêbertî li cîhanê belav bibe û jin xwe ji zincîra koletiyê rizgar bike, wê wekhevî, demokratî, hezkirin û hevjiyana azad, zanista azad û her wekî din pêk were. Ev jî ne li gor berjewendiyên dewletê desthilatdar û sîstema bavsalarî ye. Ev 27 salan e ku Rêbertî di nava çar dîwaran de ye. Lê bi her peyam û nameyekê re Rêbertî dide xuyakirin ji mirovahiyê re ku ew e rêberê fikr û felsefeya aştî li cîhanê. Û hîna jî Rêbertî doza fikrê azad, wekhev, hevjiyana azad, mafê her kesekî ku li ser rûyê erdê jiyan dike û gavên herî girîng dane ji bo aştî û wekheviyê. Lê heya vê gavê jî dewleta ne dewleta Tirk ya faşîst û ne dewletên navnetewî tu gav nedane ji bo aştiyê. Em weke jinên ku ji felsefeya Rêbertî ava jiyana azad vexwarine, em ê heya nefesa xwe ya dawî li pey vê dozê bin. Heya ku rêberê me fîzîkî azad bibe û hemî jinên cîhanê azad bibin. Di dawiya daxuyaniya me de em careke din dibêjin, em ê li ser riya fikr û felsefeya rêberê mirovahî û aştiyê bin. Heya ku Rêber Apo azad nebe tu carî em rizgar nabin. Em hemleya tevgerên jinên azad ya Bakurê Kurdistanê piştgirtî digirin, hemleya bi hêviyan re ber bi azadiyê ve dimeşin em silav dikin. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Jin jiyan. Jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.